Abdullah Babat li zindanên Tirkiye sih salan girtîma û hesreta xwe ya bo çiyayên welatê xwe bi xîskirina ser tabloyan anî ziman. Dema awde sala 1992 da bi îdaya alîkariya rêxistinê li Wanê hatibû girtin, xwandin û Tirkiya wî tinebû. Lê bi saya hevalên xwe û bi taybet jî bi saya şevekarê Amerîkî Bob Ross ku heftiyê carekê derdike ser ekranên televîzyona dewletê TRT fêrî xîskirina wênean bû. Dema ew ketî zindanê 18 salî bû û ev sala borî di 48 saliya xwe da ji zindanê derket. Piştî ji zindanê derket, hewil dide ku evîna hunera wênexîskirinê berdewam bike. Zilameke Amerîkî derket Bob Ross jê re dibêje. Ev zaten tarzê wê em hîn bû zindanê de. Rastî jî yê ser min bandor jî kirî ev bû. Heftê rojekê derket, işte nêzîkî 40-45 daxa hecan çû me temaşa dikir, ez û hevalekê bû. Li wir re ez hîn bûm. Babat dibêje ku li zindanê derfetên fêrbûna xîskirina wênean tune ye û ji ber wê hejmarek zindanî mîna wî fêrî şewazê Bob Ross ku ew tinê wêneyên xwezayê xîz dike bûne. Babat got ku bi saya xîskirina wênean girêdana wî ya bi jiyanê raxurtir bûye û bi vê hunerê sabra wî hatiye. Zindan eğer tu xwaf tiştekî ve mijûl nekî ya da ez ê bêjim te tiştekî zaten xweşa te diçin ya da nevî şîr, ez ê bêjim romanekê ya da işte resmekê eğer nebe rastî jî zindan nayê kişandin. Babat bi eslê xwe ji bajarokê Qilabana Şirnexê ye û koçî gundê Perwariya Siirtê kirine. Gundê wan di salên notî da mîna hizaran gundên Kurdan bi darê zorê hatine valakirin. Babat dibêje ku ew niha ji ber operasyonên leşkerî û qedexeyan nikare bi rehetî biçe gundê xwe. Babat demê xwe piranî li navenda çand û hunerê ya Aryana Wanê derbas dike. Ez daha dixwazim daha zêdetirî ew bikim, pêş de bibim, daha potre ez pêş bêxim. Zozan Bor ku li navenda çand û hunera Aryanê mamosteya wênexîskirinê ye, dibêje ku mîneka Babat nîşan dide ku şert û mer çi bibe bila bibe, eger kesek bixwaze dikare di her huner û karî da serkeftî bibe. Mînakeke zindiye ku di atölyeya me de cih digire. Ji bo vê jî hanî em pir keyxweşin ku bi me re ye, bi me re dixebite û pêşerojê jê de em difikirin ku em bi heval Abdullah re atölyeyan çêkin. Dema pêş de eğer ez bikarim, eğer delfetî min çêbibim min digot delfetekê min çêbe ez ê atölyekê vekim, têde dersê bidim. Daha zêdetî beşên di tirî jî ez ê bêxim navê wê. Babat dixwaze xwe di aliyê xîskirina wêneyan da pertir pêşbexe û bo perwerdekirina zarokan xwe amade bike. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.